Bi rastî minaseba cejna Remedanê em li xelkê bisilman tevayî pîroz dikin û tev dê taybetî miletê Kurd. Bi rastî ev ji berê de tifing kir yanî wek bûyî wek adetek li cem me ino xelkê me dest pê roja Remedanê digirin berî eydê bi sê roja bi çar roja hinek jê xelk tevayî ji xwe re şekrê eydê dikirin. Şekrê eydê enwaê yanî enwaê wan hene ê buha heye ê erzan heye ê erzan ji zarokan re dikirin ê buhayî ji zilama re dikirin. Biskewîtin, kulîçenê, şerabên evaya tevayî dikirin difin ji bona munaseba cejna Remedanê. Ew kulîçe ser destê xwe çêdikin, kulîçenî bi rastî xweş in yanî ewana ê ser desta çêdikin. Bêtir kêfa xelkî ji wan biskewîte wan kulîçe tê. Gel a xelk tevayî teqrîben dikarî bêjê pirê wê dirin ê cahiz dikirin. Ê cahiz dikirin ji firna ji cem mehelata dikirin tifing. Haziriya alemê ser Eyda Remedanê yanî haliyan bi vî wextî de piçkî zûtir alem dikirin. Cil û caw, qimaş, şadem in, bot in, ev qundere ne. Yanî berê zû du roj sê roja dikirîn. Ema ana piçkî texîr ketiyê de. Ana bûyî şolê 10 roja, 20 roja berî eydê de alem belişînin ji xwe re dikirin yanî. Esar piçkî buha bûn tê heyî. Ji ber çi buha bûn? Ber rê, rê gelekî, kirê gelekî buha ne. Tê ser bid'atê gelekî tê, buha tê. Elbîsê be wala ehziyê be wala ev tiştê wilo eqlebiyê wan di riyê dûr tê û kirê gelekî tê ser. Û piçkî iqbal îsal yanî wesat e em dikarin. Ne bê ceyîd e û ne daîf e, wesat e yanî. Baş e yanî.